Niha ez li gundewarê Qamişlom ji xwe agirekî pir mezin li vê dekê bi zeviyên sê çar gundên Kurda ketiye. Agir dest pê kir ji riya Duwelî derdora gundê Nêf giha Girsor. Niha li vê dekê jî agir gihayî vê deverê ji xwe ev agiraya zeviyên genim li ber xwe bir her wiha jî zeviyên ku bi cih hatibûn çandin hin erdin jî wek niha em li vê dekê nin ev erdaya jî hatî çinîn lê agir bi pirêzê ketî ji xwe îro li Qamişlo jî bayekî pir xurt heye ev baya jî bû sedem ku agir wek ku niha diyar dibe ku agir xurttir bibe. Ji xwe li vir xelk bang dikin ku doza îtfaiya jî dikin. Bang ehlê gundên vê deverê jî bang kirin ku tîmên agirvemirandinê werin deverê bi hewara wan ve ji ber ku agir wek ku hûn dibîn gelekî kur dibe. Niha welatiyek jî li vê dike min re merheba ji te re. Eger tu me têx sûret de çi çêbûyî li vê dekê? Agir ji ber cehdê ser riya Duwelî pê ket û kes nehat pê ve heta giha mefreqa Temoya û hat nêf û va hat giha Neqare û bi xêr wê bigihe Amûdê jî. Niha agir bi çû çi ketî li vê dekê? Ev zeviyana bi çi çi? Pirêze ne genim in, ceh in, nîsk in. Ha. Niha banga we çi ye? Banga me itfaî bê, hinik bên vî agirî bitefînin. Ji xwe wek ku hûn dibînin agir gelekî bihêz bûye. Li vir xelkên van gundan bang dikin ku tîmên agirvemirandinê bi hewara wan ve were. Ji xwe tê zanîn ku ji destpêka Mûsimê îsal de gelek agir bi zeviyên deverê ketinin bi taybet li parêzgeha Hesekê û deverên Kurdî niha di dema ku em li vir romal jî dikin agir li bi zeviyên derdora Sewami'ê Terbespiyê jî ketî li wir jî agirekî mezin çêbûye. Ez Îvan Hesîb ji bo Dengê Emerîka ji gundewarê Qamişlo.